Şîrîna min, ka bibêje, li hember hemû vê qerepereya ez dikim jî ew çûke xerîb qet xwe tev nade. Dikarî îzah bikî? Dizanî David, hewce nake bi qîrî, dengê te tê min. Di heqê papaxayan de agahiya min tune. Baba, baba. Merhaba Zoe. Leo, dikarî alikariya min bikî delalê min? Na, canê min naxwaze. Oh, ez jî dizanim ku tiştek mirov zêde bike tune lê kêfa xwe bîne delalê min. Min dizanibû, min dizanibû papaxanê çenebaz, ax çenebaz, ax! Wî firiya, firiya ser min! Wî Dîsa, dîsa babo. Bifire, bifire. Wî te dît? Min gotibû, heywan ji min hez nakin. Şîrinê min, tewşe peyve. Ew çi bû? Ew çi bû? Leo! Tu baş î? Lê lê tu bi birîndarî delalê min. Leo? Çi bû? Li we derê. Jaguarek wî pir mezin e. Ez lê fikirêm ku herî zêde dişibe maymunê. Çi dike lê Lê binê? bavo ev bi tenê rîçala çîlekan e. Nizanî David jaguarek tu carê rîçalê naxwe. Herhal ew ê tê bixwara. Bi min dibe ku ev marsupilami be. Çi ye? Marsupilami ev heywanekî efsanevî ye. Xeyala her biyologekî ye ku ji wan yekî Ma ev bibîne. mahlûqeke xeternak e. Ez vêya nizanim. Ya rast tu kesî li ser wan lêkolîn nekiriye. Li ser de em hebûna wan ya rastî jî nizanin delalê min. Nuwaze, vê çaxê min ev kifş kirin. Ez ê gelek navdar bibim. Baş e, lê ku carek din were nêzîkbûna te ya wî qedexe ye. Lê çima bavo? Ji riçala çîlekan hez dikin, ne Erê, xeternak ez jî e. ji riçala çîlekan hez dikim û dibe gelek bi talûke bim. Loma, heta ku daya te tesbît bike ku bê xisarin tu yê nêzî wan nebî. Lê ku marsupilem yê rastîn bin ev tiştekî nuwaze ye. Çi dibêjim vê bike nêz mebe. Ne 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 ne. Li ser vî sergoyî cara yekem e tiştek diqewime. Lê xist min tiştek qefat. Ha, pasiyên vê derê ji bêkêr in. A, o, ox. O. Ha? Hîn karê min û we neqediya, gidî masiyên birişk. Lê, lê, lê ev ne mumkun e. Min ji serî de dizanibû ku tu ne cinawir î. Leo! Leo! Oh, wî bavê min e. Hin divê xwe veşêrî. Bi ciyek ve neçe. Ez ê niha werim. Leo! Ez hatim bavo. Çi bû bavo? Em diçin navçeyê. Karên me hene. Dixwazî werî? Ew wî çi fikrekî xweş baş e. Hûn ê çawa herin? Elbet bi tek ne, bi rêzdar Dîdî re. Tu dixwazî werî? Yanî ez bawer im ez ê li vê derê bim. Dikarim herim masiyan bigirim û divê yek ji bo kurmoriyên sor yan ji hinek heywanên daristanê malê îstila nekim wê biparêze ne wisa? Ez ê tu carî ji heqê van paçikên zarokan dernekevim. Şşşt! Hey! Were vê derê! Wê berde! Min got berde! Ji vir derkeve! Min gotibû li derve xwe veşêre. Leo! Em ji te re tiştek bînin? Ew erê pasta dibe. Temam. Niha qet ji malê bi dûr nekeve Leo. Berî tarî dakeve em ê vegerin. Û qet nekeve çem dostê ciwan, lewra sehmasî li kêleka van pîranayan wek masiyên akvaryûmê dimînin. Temam hemû çûn. Marsu? Marsu! Na, dest nede vê robotê ji kerema xwe re. Na, hey! Bisekine were vir. Min got were vir. Hey! Xet nexwe mîke. Vê robotê bide min. Herî zêde ji wê hez dikim. Ez ji hilkişandina wê derê natirsim temam. Hela rewşan binêre. Hey, bise! Tamam, di dorê de çi heye? Hey, te hîle kir! Au! Ez dikarim vê bikim, natirsim, tamam! ku diya min ji lêkolîna li ser heywanên daristanê diravdayînekê hilda û ji ber ku bavê min karê lêkirina daneyan dike li malê dixebite. Ez ê hefteyekê paşê li Çîkîtoyê dest bi dibistanê bikim. Hêvîdar im zarokên din baş in. Gava dostaniya min Marsipilamî hîn bibin, tu vê çaxê bibîne. Baş e, wê malbata min di nêz de vegere. Divê ez niha herim, ez ê êvarî ji diya xwe re behsa te bikim. Ku marsupilam yek nas bikira wê pir kêf bikira. Bavê min jî welhasil tu yê bibînî. Huba! Hu? Xortê ciwan li daristanê bi tena serê xwe digerî. Ev pir xeternak e. Wê malbata te têkeve tatêlê. Alo rêzdar Nîmin? Erê, ez be Clive. Min kurê we niha dît. Belê, dijî. Leo, tu çi dikî? Ji carek wê vinda bûyî. Gelek tirsî ye. Ev be pirsiyarî çi ye? Heme ji rûyê wî Mars, Marsipî, Marsamî ma her çi be ji rûyê wî de carek din tiştekî wisa neke. Marsupîlamî. Erê aha ew. Ax ma te got Marsupîlamî. Ma te Marsupîlamî dît. Li me digeriya. Erîşî kurê min kir. Delalê min tu gelek mezin dikî bi tenê xwe sirçalê bixwe. Di heqê marsupîlamiyan de ez her tiştî dizanim. Bi salan ez li du wan im. Wek lîstokeke pir şîrin xuya dikin. Lê heywanekî hîlebaz û xeternak e. Ew ê vegere vê derê û malê serobînê hev bike. Ji min bawer bikin. Divê hûn kemînan deynin. Ez dikarim ji bo we hel bikim. Na, hewce nake. Sax bin. Ez ji bo lêkolîna heywanan hatime, ne ji bo nêçîrê. Tu çawa bixwazî xanima delal. Nebêjin hişyar nekir. Û. Çiqas mirovekî xweş dike. Marsu, bi dizî derketim. Ku bavê min dîsa hîn bibe ku min tu dîtiye, ew ê min deh sal li malê hepis bike. Hey! Min dizanîbû te qasek berê xeletiyeke pir cidî kir Marsupîlamî. Xeletiyeke pir cidî. Oy! Marsiyên çêlik. Hey, malbateke te heye. Divê ev jî hîlna te be. Merhaba. Ev diwaze ye, bi rastî. Rehet razin, min hûn qefaltin. Ev nêçîrvan bê kulay ve. Divê gazeke taybet be. Meraq neke, tu yê bibînî wê malbata min alîkariya min bike. Spîlamê xema nexwe. Pozê wî gelek hesas e. Rebeno her hal janê dikişîne. Wê ev be Clive nikaribe wê malbatê hemûyan birevîne. Ez ê nîşanî wî bidim. Divê em werin ba hev û wan xelas bikin. Hewce bike bi zorê. Em ê vî çawa bibînin? Em nizanin ew li ku ye. Ah, mafdarî kurê min. Baş e, baş e em, baş e em wî. Çawa? Helbet! Aha min dît! Telefoneke destan heye. Em ê wî delewkarî wisa bibînin. Ez ê paşê ji we re bêjim. Zû, divê em rezdar Didî bibînin. Tu yî sax bî Didî, ev qas bû hatina te biwaze ye. Wî ne mesele ye şîrîna min, lewra bawer bin ev tiştekî tirsehêz e. Her telefoneke destan sinyalekê dide. Lê ku qodên wê û qartên wê yê rast hebin, eh, hûn dikarin cihên wan di nav çend metroyan de tesbît bikin. Û ji ber ku ez jî berpirsiyarê şîrketa telefonê ya malpera înternetê me, aha em ev in. Ev jî ev e. Tev nagere. Qefeltina wî wê gelek hêsan be. Gelo hûn baş razan? Hehe! Divê hûn baş li daristanê binêrin. Lewra wê ev dîtîna we ya paşîn be. Haa! Binêr bavo, li vê derê binêr, diçe. Em dikarin li wir pêşî lê Baş bigirin. dibêjî. Lê divê em vegera ûyê bikin. Herêmê derbas kin û dîsa werin vê derê. Rêzdar didî, divê em vegera û bikin niha pê li gazê bike. Gazê? Wê tekneya min vêya rake nizanim. Bihêlin ez bikim. Rêzdar dîdî hûn bi zoyî bigirin. Û em dest pê dikin. Oh! Çi dike? Bi ku de diçe? Bawer im wê daristanê kurtebir biçe. La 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 Ez nêçirvanê mezin im. Oh. Oh. Belê ez herîqa me. Ez dinyê nêçirvanê herî mezin im. Ew pir bêza ye. Em ê negihîjîne. Em ê çi bikin? Ji vê ya lêztir naçe. Herî zêde ew xwest diçe. Hey! Wî herê ez yê herî mezin. Hı? Ev vê qeyka xurdeya masiyan ji ku derket? Hı? Ev bê Clive e. Dibînim, tam li ber me ye. Çawa kirin? Niha yan jî tu car. Ev bi tenê pêşî lê bibire. Em ê lê biqelibin. Em ê lê biqelibin. Ji xwe re qeykeke bi pedal pê dikin amatorno. Bi ser ketim. Hemû şan û şohret, qesr, erebe, qulûbên şevê, jin yê min in. Ez herî mezin. Erê, ew qas bû. Leo David hildin veya hildin. Piranayan. Wî Leo delalê min. Te birîn negirtine wisa. Xwedayê. Hewar, alîkariyê bikin. Dostê berê marsupîlamî xeytine. Xeytine. Bi ya min em ê demekî Beklayv li van deran nebînin. Erê, pîranan hemû kincên wî xwarin. Ew masî gelek tirse hêz in. Erê, gava me ew derxist rewşa wê xerab bû. Yanî ez qet lê nedifikirîm ku ez ê hemû malbateke marsupilamiyan nas bikim. Divê meriv qebûl bike ku di van marsupilamiyan de tiştek ku meriv hêstedar dike heye. Hey, çima wisa kir? Leo dixwaze çi bike? Wî. Ha, hinek paste. Ew sax bê. Oo.